Abi eğilir misin? Li Tirkiye hewldan û destpêşxeriyên ji bo pêvajoya çareseriya pirsa Kurd bi hemû leza berdewam dikin. Berpirsên hikûmeta AK Partiyê jî di piraniya gotarên xwe de tekeziyê li ser serxistina pêvajoyê dikin. Wezîrê Navxwayê Tirkiye Alî Yerlîkaya li wana Bakurê Kurdistanê di merasîma radestkirina hejmarekekê niştecêbûnên Ertejê de axivî. Bahçesaray'dan yükselen söz, Fethiye Tehran'dan dökülen nefes. Gotina kuş Bahçesaray bilind dibe û nefesa kuş Fethiye Tehran derdkeve zanîn, hikmet û helbesta yektiya vî milletiye. Em bi baweriyeke mezin dibêjin, em dê ji bo Tirkiyeyeke bê teror bajarên aram siberoja ewleya zarokên me bê rawestan bi dil û can kar bikin. Canla başla çalışacağız. Sayın Bakan. Wezîrê Dadeyê Tirkiye Yilmaz Tun jî ku roja sêşemê li gel şanda Dem Partiyê derbarê rewşa girtiyan de civiya bû, li parêzgeha Meletiyê behsa pêvajoyê, reformên darazê û destûra nû kir. Malatya Bölge Adliye binamız İnşallah Türkiye yüzyılının başlangıcında İnşallah di destpêka sed sala Tirkiye'de li parlamentoya Tirkiye li hevkirinek bêkirin û diriya Tirkiyeya bê teror de em bikaribin ji bo siberoja zarok, welat û milletê me û avakirina Tirkiyeyeke bê teror û bihêz di serî de destûra nû di nav li hevkirinekê de Tirkiyeyeke aram ku ji terorê hatiye paqijkirin ava bikin. Dem Partiyê ji daxuyanî û gotinan zêdetir dixwaze êdî gavên şêmber bibîne. Kak Muhammed Rojba spas tu mêvanê Rûdawê. Parlamenterê wê Amedê Mehmet Kamaç ji bo gavên hiqûqî û siyasî yên pêvajoyê tekeziyê li ser avakirina komîsyona parlamentoyê dike. Dike ji bo civîna Öcalan li gel Serok Barzanî û Mazlûm Abdî. Her wiha hevdîtin û diyaloga rêberê PKK Abdullah Öcalanya li gel serok û pêşengên Kurd jî di berjewendiya pêvajoyê de dibîne. Komisyona Kurd parlamentoyê de ava bibe. Daxwaza me hem ji Serokkomarê Tirkiye hem ji Serokê parlamentoyê hem ji partiyên siyasî diye serî sereke ev komisyon were avakirin ev komisyon dest bi karê xwe bike. Yani daxwaza Birêz Öcalan hebe ku em bêjin wekî bi Birêz Mesûd Barzanî em bêjin Mazlûm Abdî daxwaza wê ya hevdîtinê pêk hebû. Belê li ser vê mesela hani pengavekî wisa şêmber ya jî gotinekî em bêjin belê bi agahî vê vî rengî pêk vere bêl filan derê hevdîtin pêk bînin filan demê de wê hevdîtin pêk bînin wisa pengavekî şêmber nîne lê em jî daxwaza me jî ew e ku em bêjin ev hevdîtinê vî rengî pêk verin ku em bêjin ev seyahnê jî pêş ve biçin. Sevgili abiler, foto muhabir arkadaşlar. Ji bo pêvajoyê çav li hevdîtina krîtîkiya di navbera Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û şanda Dem Partiyê de ne. Ku biryara heftiya pêş bêkirin. Hevdîtineke ku Erdogan di wê baweriyê de ye, dê encamê nêrînî jê derkevin. Ferdî Sak, Rûdaw.